Slav havalno hevidar bûn baş bin. Niha ez li balafirxaneya Lîma me li dewleta Pêrû. Ez ê biçim bajarê Cusco. Bajarê Cusco yek ji bajarên herî navûdeng li Pêrû ye. Nêzîkî Cusco jî yek ji ecêbên cîhanê, angû sêrên cîhanê heye. Navê wê Machu Picchu. Kam bi hev re biçin. Em gihiştin bajarê Cusco. Bajarê Cusco paytexta kevne ya İmparatoriya Inca. Peyva Cusco tê wateya navik, angû navend, navenda cîhanê. Ev peyv ji zimanê Quechua tê. Zimanê Quechua yek ji zimanên fermî bû ya İmparatoriya Inca. Ev ziman heta îro jî yek ji zimanên fermî ne li dewleta Pêrû ji bilî zimanê Spanî. Ji bajarê Cusco İmparatoriya Inca dest pê kir û xwe mezin kir ev împaratorî heta gihişt Kolombiya, Ekwador, Pêrû, Bolîvya û Ercentîn. Damezrînerê İmparatoriya Inca, angû kesên û dest bi İmparatoriya Inca kirin Manco Capac û xwişka wî Mama Occhio. û İmparatorê dawî yê Inca Atahualpa bû, yek û li ser destê dagirkerê Span Francisco Pizarro hate kuştin. İmparatoriya Inca derdora 100 salan domand. Ji ber ku dagirkerên Span gihiştin Cusco û İmparatoriya Inca hilweşandin. û her wiha ew talan jî kirin. Mîna gelek tiştên bi nirx û zêrên İmparatoriya Inca helandin û şandin İspanya. Ji ber vê yekê jî heta îro gelek tiştên Inca nexuyaye. Mirov dikare xurtbûna avahiyê li cem İmparatoriya Inca bibîne. Mîna li bajarê Cusco ev peristgehanê cihê îbadeta rokê. Soy Palasapi, Uye Purinay Tuskaya, Ure Purinay Tuskaya, Imanaletas Munaki, Gaiganaletas Munaki, Imanaletas Munaki. Ji bo ku mirov ji bajarê Cusco biçe Machu Picchu, angû ecêba cîhanê, gerek mirov bi trênê biçe heta wê derê derdora 4 demjimêran bidome. Hevalno em gihiştin ecêba cîhanê angû seyra cîhanê Machu Picchu. Machu Picchu tê wateya çiyayê kevin. Ev gundê angû ev bajarokê sala 1405 hatiye avakirin. Li ser destê Incas. Incas jî împaratoriyeke, mirov dikare şarezahiya vê împaratoriyê bibîne ku ev 500 salin ev cênê wek xwe maye û xurtbûna wan jî. Li vî bajarokê xelkên Inca merasîmên xwe çêdkirin, çalakiyên leşkerî pêk danî û peristgehên wan jî li vê derê hebûn, angû cihê îbadetê. Ji ber ku xelkên Inca baweriya we bi rokê dihat. Peyva Inca jî tê wateya lawê angû kurê rokê.
jî mirov dikare jîrbûna xelkên înka bibîne û endaziyariya wan ji bo avakirina vî cihî. Ev cih beriya 500 salî hatiye avakirin. Mirov dikare bibîne çi cihekî balkêş e û hêja ye ku mirov were û lê binere. Derdora sala 1405 Machu Picchu hate avakirin. Lê ti kes di cîhanê de Machu Picchu nas nekir. Heta sala 1911 ku ji aliyê profesorekî Emerîkî hate naskirin û dîtin. Û navê Machu Picchu li tevahiya cîhanê hate belavkirin û bû ecêba cîhanê. Baştırîn tişt ew e ku di wê demê de dagirkerên Span vî cihî ango Machu Picchu nedîtin ji ber ku heger wê çaxî Machu Picchu bi dest xistiban, wê xera kiriban û wê helweşandiban û me nedikarî vê ecêba cîhanê bibîne. Li derdora Cusco gelek cihên binavûdeng hene. Yek ji van cihan jî ev cihê niha ez hildikşêmê çiyayeke ev çiya navê wî çiyayê heftrengî ango çiyayê keskesor. Bilindahiya vî çiyayî 5200 metron e. Kam bi hev re biçin. Havano, em niha gihiştin çiyayê heftrengî ango çiyayê keskesor. Cihekî pir balkêş e. Ev çiya heftrengî ye ji ber hin elementên kîmyawî mîna magnezyum ango mis, nehas, têkiliyên oksîjenê van elementan bi hev re dihêle ev çiya bibe heftrengî.